Hunera azad bi deng û rengê jinê ye. Îro dehemîn festîvala jinan li ser asta Sûriyeyê hate lidarxistin. Jixwe festîval sê rojan dewam kir li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo. Di nav de jî bi sedan jin ji Sûriye û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî beşdar bûn. Jinan bi gelek karan jixwe em di vê derê de berhemên xwe pêşkêş kirin. Him em bêjin berhemên hunerî, çandî û wêjeyî jî. Yek ji wan jinên ku beşdar bibûn komeke jinan bû ku bi navê Koma Xewnên Biçûk hate naskirin. Ev kom jî bi gelek kar û xebatên xwe, bi karê dista em bêjin bi tiştên filiklorî, çandî yê ku kevneşopiyên berê ji me re vedigerîne, tîne bara mirov. Îro ev jin jî bi van tiştan beşdar bûn. Anha jî jinek ji wan jinan li gel min e. Ez dixwazim bêhtir mesaja wê bigirim. Gelo bi çi tiştan beşdarî nava festîvalê bûbûn? Birêz dehemîn festîvala jinan em li we pîroz dikin. Ser çava ehle û sehle em jî li we pîroz dikin. Gelek spas. Îro hûn wekî jin hûn beşdarî nava festîvalê bûne, bi taybet em bêjin wekî koma xewnên biçûk. Gelo we tiştin çawa di nava vê festîvalê de pêşkêş kirin? Navê min ji xwe Sîham Ehmed e, ez berpirsyara a koma xewnên biçûk im a karê desta. Ji xwe em jî wek jin wek vê komê em nêzîka 60 heftê jinî ne. Îro êgo beşdarî vê festîvalê bûne nêzîka 35 jinan e. Ji xwe karê xwe yî desta heme dane xuyanî kirin. Ji xwe karê wan jî sûf e, dîkorat in, qiş e, heta ekseswarat in. Vê carê me resim ser wechê zarokan wekî din. Yanî gelek karê desta me dane xuyanî kirin vê carê em festîvalê muşareke bûn. Belê ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Îsal we bi coş û heyecanekî çawa ev festîval pêşwazî kir? Îro roj hûn wekî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî we kar û xebat û kevneşopiyên berê li vê derê ji xwe we weke Parka Azadî we xemilandiye. Îro mesajên we çi ne? Bi rastî em wek her sal em muşareka vê festîvalê dikin. Ev sala çara ye ke em vê festîvalê muşareke dikin. Gelekî ev festîval xweş e, defetek gelekî xweş e ku jinê me xwe bidin xuyanîkirin, bi karê xwe yê desta, bi xemla xwe, bi rengê xwe, bi heme bi çanda xwe em gelekî kêfxweş in. Ji ber ev defetek em sal heta sala din em li benda vê festîvalê dimînin. Gelek spas bo te. Ser çavê min ehle û sehla. Belê temaşevanê hêja ji xwe weke li vê derê jî me bêtir mesaja jinan girt ku îro hedef û armancê wan ji vê festîvalê ye ku bêhtir çanda xwe, hunera xwe û wêjeya xwe di riya karê dista re be, çi di riya wêneyan re be û di riya gelek tiştê di re jî îro di nava vê festîvalê de bi coş û heyecanekî jinên Sûriyeyê ev festîval pêşwazî kirin.